Ez keçikekî gundî me çi zanî. Navê bavê min Hecî Ehmed bû. Navê diya min Xatun bû. Navê min jî Saniye. Saniye. Jiyana me em li vir hatine dinyayê heta min li vir dinyayê herim. Yani li vir dinya em li vir me jiyan kiriye em li vir zewicîne bû xweyê mal jî. Feqîrî hebû. Yani tu bêjî serweta her kesî hebû na. Serwet sê mal di vî gund de serweta nebû. Yek mala Salehke, yek mala Çaçkê, yek zî bavê min. Yani serweta sê mala hebû. Zengîn bûn. Cot hebû. Cot tedî wê gavê motor tune bû. Ga cot dikirin. Paleyî dikirin. Gêle dikirin. Genimê xwe heldaniyan, nok heldaniyan, nîsk heldaniyan, titûn dajotin, zebze dajotin, rez hebûn, rez pir bûn, gûz hebûn, çemê helhelê te digot qey ah ew e. Ena tu qup qir û hişk wê tişt. Qoze da daniya, wexta qoze qoze bû, wexta paleyî paleyî bû. Anê ji her tiştî de ew datin. Biîv hebûn, darê biîva bû, bexçê biîva hebûn. Dajotin bi ew ka bi xanî, mala bavê min bi xwe xaniyê xwe qul kiribû, di serê xanî re ew berdan xwarê. Biîv berdan xwarê ew ka pir bû. Ê tev wana dişikandin, dikirin dendik, difirotin, dikirin pere. Titûn difirotin, dikirin pere. Gûz daniyan dikirin meşlûl, benî çêdikirin, difirotin, dikirin pere. Ema ena tişkî, ena ti ew qasta genim di topraxê helhelê de bijî bi zêra ne yekê ajo te ne yekê dajo. Motor derketin her tişt hel bû. A ena hemî basqî dane ser titûnê. Heta ena basqî Gerrat kîja ew kê wî pir bin, elemanê wî çiqa pir bin ew pir gerratê hiltîne, pir mesûliyetê hiltîne. Bavê xwe ez tenê bûm, zavrikê bavê min tune bûn û malê wî arazî wî zî pir bû. Bavê min mêze kir wî arazî bê xwedî keskî tune, rabû min da layê meta wî layê xwişka xwe. Ena zilamê min layê meta min e. Em cem wî man, em hatin ser malê. Sirekê em ser malê man, dîsa berxê xelqê ji me re nabe beram çi çi gihiştinekê xwe. Me gelekî zor û zilm û ji destê evka xwe, ji destê malbatê dî û wê çaxê qural û qaydê wê gavê zî çeşîtkî bûn. Jin bindest bû, jin hêsîr bûn. Newîr bû serê xwe bilind kirana, serê xwe bilind kirin dar nava serê jinan dixistin. Heqê wan di tu konuşmakî de, di civatekî de, di toplumekî de heqê jinan tune bû. Êza em li vir bûn. Rojkê em çûn min û hevkî qîzka tiyê min min rabû. Em çûn li vir erdekî me li vir heye qorî ye. Ez çûm sê zilam wayê ser daran e dara dikin xwarê darê me. Şikune vedaşîne. Sê heb sîlihê wan in. Du heb çifte ne, hebkî tek qirme ye. Wa li wê sipartine kevir, min dengê xwe nekir. Min got ez vana pêşî sîlehsiz bikim. Hêna. Min sîlihê wan top kir, da ser vilê xwe. Ew di kêfê de ne, dara dibirin. Min bir û çû qelabt wî rî min nava devî de danî. Ez vegeriyam hatim. Min got qeber te nebe ji we re, hûn çi dikin? Got egî tu dibê çi? Min got ena ev ya malê bêxwedî yê kî ye hûn ewa dikin? Got bêxwedî ye, la bêxwedî ne çi ye? Min got bêxwedî mal cê bêxwedî heye, çima hûn van dara ewa îmha dikin? Min got wê re xwarê. Got tu jinî ji xwe di hedê xwe de bisekine. Demança çarde xwar te û sê heb car jû te jî zî bimire. Qîzik zî ew qise qîzik zî bimire. Min got te re xwe bide wî alî, qîzikê da wî alî. Min got were xwarê. Got em bi te re xeber nadî tu jin ya re bira mêrê te were. Min got mêze. Denglî xeber bim. Min got mêrê min were êwe kaşke heta qeza li jî êwe bikişîne bibe here. Min got ez ji we re dibim were xwar. Ew digot ser bena ser bena ji bo reza re dibiriya. Hatin xwarê. Hatin xwarê çûn sîlehê xwe digeriyan. Min got li sîleh megerin. Sîleh çû xelqê bir. Min got heydê. Sê adî we'dê Xwedê min wî da kevirkî gelimê hebû min xwe da pişta kevirê min got bi Xwedê pêxemberê wê her sê ez dikujim. Barê xwe bar kir. Min barê wan sê mêra bar kir min anî hat nava gund. Da pêşiya xwe anî nava gund. Rehma Xwedê lê be. Bavê min got law ev ya çi ye? Min got wela hal û meselekî dedaşî ew ye. Ji min re pirsîn got qîza kê yî? Min negot ez qîza Hecî Ehmed. Min got ez qîza mala Emerkê me. Nav de kişik. Bavê min got law Xwedê ji heqê te derkeve. Got te çima ana eyb nebû te çû sê heb mêre dayê pêşiya xwe na. Min got mêr xwe yê zimanê xwe ne bire zimanê xwe dîsa dirêj bikin mêzeke çawa ye. Barê bavê min nan da wan, çay da wan, barê wan bar kir da wan ku binarin law tişkî nabe. Destê me hat ber dêve me heywan xwedî kir. Me birî çû xanî li wê ava kir. Ew çû Îranê ez li wê mam li ser wan heywana. 13 sala li wê derê mam, 13 sal. Eger li wê mam me ewqa jiyanekî bi rûmet, jiyanekî çawa wek kampekî bû. Yanî tiştekî min kir, ewqa heywan deh çêlek min xwedî kir, min kîlokî şîr nefirotiye. Qîm nedikir ji min re. Qîm nedikirin. Gundiya ku got jin nine, got cî nebiye cîn. Rabûn 18 18 qirûcî çêkir li wan. Baskiya wan qirûciya tev da ser me. Tu bawer bikî ji Xwedayê xwe çiqa te ji wî serwetê hebkî mirîşk jî helaniye ew xwe me helan. Ev xaniyê hanê şewitandin. Lê ev yê hebkî li vir a li vir li re bû şewitandin. Ew ê li wê roket avitin kê. Ew qa min basqî dî, min êsîrî dî, min kutan dî, min îşkence dî, min hefs dî. Min nego ax, uf, min nego. Xema min nebû. Yalnız gava ew ku avêtin roket avitin li wî xaniyê û boyaxa spî bûya. Îja anîbû boyaxa sor, merivekî çêkiribû, kindir kiribû qirika wî daleqandibû, tê de yazî kiribû. Gotibû haşa haşa pkk or spî Pkk dikujim öleceksin. Ew yazî îstîda kir. Ez wî gavê giriya me, cana negiriya me ji ber ewkê nebû. Êja tu dibê wisa bû malbata me, malbata me mala xezûrê min çar heftiyê min bû. Gotin em viya bikujin. Wê gavê jin û örgüt û Partî û hefs û zindan tişkî tune bû. Yanî pêşiyê fîtika xwe derê hefsa Diyarbekirê min xistiye. Kekî min. Sabiyê min piçûk bû evê şehîd bû. Sîleh dan kê got tu ceza naxwî got diya xwe bikuje. Got serê me xistiye ber xwe proja mirina min çêkirin. Got diya xwe bikuje. Ê sabî ji min hez dike. Hevkî hevalkî li vir dera û jê re digo Aladînê Fîsî belkî te navê wî bihîst. Diçe ber Aladîn dibê wala hal û meselekî apê min û bavê min dibê proja mirina diya min çêkirine gotiye tu diya xwe bikuje ew kî tu ceza naxwî tu piçûk î. Aladînê êdî têva digire. Dibê bi sê ad û wedê Xwedê bi sonda partiyê. Dibê vê jinikê bi emrê Xwedê zî bimire. Deh sal di erdê de bîne me esî û derxe em wî hesabê were bikin. Cî xwe sekinî. Yanî proja kuştina min hazir kiribû. Ji bo çi ji heqê ti heqekî hiqûqekî jina tune bû. Gere jina serê xwe bilind nekire, gere jina xeber neda, jin nate nav toplumê, nate nava cemaetê. Wê gavê wisa bû. Ema Xwedê emrê wî dirêj ke, Xwedê wî ji wê xilas ke, wî jina xilas kir. Wî jina xelas kir. Gava em ketin binê baskiya dewletê, demançekî min a çardexwe re hebû. Ê min bi şexsê xwe wê çaxê min demançê sandibû 4000 ê. Geziklî, ji te re bêjim ser tetika wî ûç numara hebû. Ena ew demançe destê kesê de tune ye. Ew ena sed milyar pere ye. Me ew qasa ji sîleh zî hez dikirin, ez merivkî sîlehşor bûm. Na na gerçek sîlehşor bûm. Ez 13 sala li wê derê mam, ji te re min got 13 salê min li wê qediya. Min ne şivan girt, min ne gavan girt, ne min berxvan girt. Ez ne 13 sala li wê derê mam, sed pezê min bû, sed heb pez bû, sê sî heb mêşin bû, dehê heb çêlek bû, heft heb conega bû, bavê wan jî çû Îranê van sediye tev hûrik. Min wî serwetê tev li wî yetişmiş kir tenê. Min ê wî êvarê dibûn min keleşê digirtin. Beyar bû, tişkî tune bû, mêrg bû. Min ê wan pez û dewara berdana. Mêrga min keleşê digirtin, ber sekiniyan, heta têr dixwarin bi ji xwe li radibûn dihatin ber derî. Min ew zî dî. Min ew zî dî feqet min nego ax. Min wî serwetê hûnda kir min nego ax û wax. Ma mezin bû, em hatin qadirê dawê, me partî nas kir. Em ketin rê û diriba me vî alî dî, vî alî lê xist, wî alî lê xist. Rêyê serê wîsa der derbas bû, em hatin ketin ana yolê. Em ketin ana yolê, me rê nas kir ege di ku de ye, rê di ku de ye. Her roj Xwedîca bû basqî. 18 heb qurucî li vir çêbûn. Binê basqiyê, binê basqiyê, binê îşkencê, binê girtinê, binê talanê tişkî nema binê şewatê her tişt hat serê me. Hat serê me ema me ber xwe da. Yani em poşman nebûn. Em poşman nebûn. Me girt em heft heft kuflet malê de bû hebkî bûka me ji hefsê xilas bû. Bûkekî tenê. Ew dinê em tev ketin hefsa hefsa da me. Qîza min ketikê Fîgen 13 sala hefsê de ma. Eva hanê ketikê salkî ma. Bavê wî ketikê du sal ma. Layê min ê dinê ketikê du sal û nîv ma. Layê min kî ketikê du salan ma. Xulase eva ma me girtin. Girtin birin çûn. Heta hêna zî dewam dike yanî. Dewam dike. Barna pêrar avêti ser malê. Lay telkuya min got lay min qeza kiriye. Got me wî geber kir. Dişmin e bêje çi yê bêje. Kitab mala me dabû, kitab girtin. Ez sürekli kitaba dixwînim ya, pirtûka dixwînim. Nas dikim vê pirtûk. Kitaba ew kê bû. İncîl, İncîl û Zebûr hebû û eva Şêx Seîd hebû. Hebkî dinê zî hebû. Wana girtin. Esker avit ser mala ve girtin. Gave kitabê kê ne? Min got kitabê qutsal in Xwedê çêkirine şiya me. Na got ev ya ê fila ye. Got qey tu fila yî? Got dibe. Fila bim zî eyb in. Min got bira Xwedê fila çênekirana. Kam goşt te re negot we gişta bigota min got ê bigota me re fila çê nake. Min çê neke. Netîce me kaş û ew kê dan destê min keleşê dan destê min nava esker de a heta li vir îlleyên fotraf bi hev re bikişînim. Min tişkî ji wan re nehişt. Tişkî nehişt. Got çima tune min got win çiyê min in win apê min in win xalê min in win birê min in fotrafê çi bi re dikişînim. Alayê qomtanî de belkî hezar esker zî li vir e. Alayê qomtanî ji jê bire rojtadiyê me bire çû lê bere. Ku ena o ez dîsa xeber da min bi nava esker dîsa sîleh da destê min îlem fotraf bikişînim. Min got dinya de ez qebûl nakim. Min got pisîng û mişk cana dibin xwişk kurmancî. Min got pisîng û mişk cana dibin xwişk. Got pisîng çi ye mişk çi ye? Min got ez pisîng im hûn jî mişk in. Alay komutanî jor de gazî kir got o eskî terorîst gîna konuşuyor. Dondirê panzdeh re de kûçikê wele li merva siwar bike. Hebkî qîzik tanişta min de bû. Min zî min got qey qîzik belkî gundî ye. Min got qîza min tu qîza kê? Min negot tu qîza kê. A kul min di virê min de lê xist dondirê panzdeh re de serê min çû li paşiya panzdeh re ket. Qîzikê ji ber min rakirin birin çûn me birin çû qereqolê de. Qereqolê de ew anî serê me. Xweda û tu zanî. Bavê zaroka ku wî nebin min bibin. Got em te bibin pêş çi dikin? Te bibin çi bikin? Wan digot belkî ev ya jin e em ê bidin xeberdanê em ê her tiştê derin. Min birin çûn. 13 rojê min xediya. Çavê min girê dan saet yekê şevê, didoyê şevê çi bû ez nizanim. Yanî çavê min girê da ez nizanim. Yanî bi rê de texmîna rê ez çûm, ez dibêm saetekî rê ez çûme. Saetekî. Me bir çû tavehî bi nava orta rojê. Me bir çû cîkî çavê min vekir. Çavê min vekir. Dora xwe mêze dikim kevirê Qerejdaxê ne tev. Tev kevirê Qerejdaxê ne. Min birin diyar pirek. Got tu cana hatî li vir. Min got zatin li vir çi? Got me bi hezara însan avêtiye li vir. Min ber xwe da. Min got bi hezara ez dixwazim herim bibim misafirê hezara. Got tu dixwazî? E min got dixwazim. Yekê vî milê min girt, yekê vî milê min girt. Li pişta orta pişta min de lê xist, pişta min wê gavê şikiya û min avêt binê pirê. De pir zî pira Qerejdaxê ye, çamûr, xirtik, îstirî, dirik tu çi bêjî tê de ye. Ez çamûrê de çûm xwarê. Ez çûm xwarê. Sê roj ez nava wî çamûrê de mam, sê roj tê de mam. Rojkî şivanê Qerejdaxê hatin. Şaşik maşikê wan in. At erebesiya wan heye. Anîn hatin gava li min mêze kirin. Xaltî tu cînî, tu perî, tu çi yî? Min got wala ne ez cîn im ne perî im ez însan im. Tu çawa nî? Min got got em karin tişkî ji te re bikin. Min got wala eger hûn karibin ji me re tişkî bikin mala we ava be. Ewqas ziman digere. Min girtin, di heba min girtin min avitin at erebesiyê. Sabiyê wê, sabiyê xwe biriye çê li wê derê, li ber sabiyê xwe. Gava li min mêze dike dibê welle ev ya diye sertac e. Û ew xala lê digeran va ji ku de hatiye li vir dera. Rih tune ew ke serom kir, serom li min xistine û bîda oksîjen kirine pozê min. Radibe sabiyê xwe li wê dêle tê diçe ber derî vana. Ke sertac, sertac. Dibê Sertac ez Aydo me navê Aydar bû. Dibê ez Aydo me dibê diya te wayê di ewkê de wayê di xestexanê de dibê oksîjen kirine derê. Sertac radibe ew dî newêre bi şev gere serê sibê ew bavê xwe û ew sebiyê min ê ge şehîd bû. Tên lê dixin polês hatine ber derî sekinîne dîsa. Tên Dîrek min lê dixin tê tê ser ciyê min. Tê ser ciyê min polîs dibê qey te dî belkî nexweşê wan başxe hene. Tê polîs jê re dibê ew kê tu çiyê tê? Dibê diya min e ev ya dibê dibê diya min e bû 18 roj hunda biye dibê heta em çûne morgê de zî geriyene. Qala min ha dibê em qatil in. Dibê hûn çûne morgê de digerin. Berevana di jê re dibêje tu diçî here, tu naçî em ê te û bavê te û birayê te tev bigirin bibin ar bikujin. Geriyam, geriyam, geriyam. A di vir de meriv namire, ne bi birçîbûnê. 41 rokî di wextê Kenan Evren de. 42 royê min di îşkencê de qediye 42 roj. Bê nan, bê av yalniz av rojê fîncanekî plastîk. Piçkî av dikirin kê ji 24 saete hebkî av. 42 roja çavê min bi xwedê nekeve, çavê min bi xwarinê neket. Yalniz yekê gizaltî di çawa bû gizaltî ena diçin disekinen wê varê wê gavê gizaltî ama buzdolabî eynî dîwar de buzdolabî bû. 6 metre dirêjî 3 metre zî fireyî. Ew zî texte a ewa. Aynî ew aralıqlî tîk danandî devê wan mîna şûr binê wî zî av. Dara era 42 roja li ser wî be mizeke çawa dibe. Her şevê Xwedê zî bibe ara îşkencê. Her şevê Xwedê ji wê derxe be îşkencê. Avê lêke, daleqîne, zencîl bike westiyê wî, bikute, tu çi bêjî bide ceyranê. Me ew jî 42 rojan min li wê qedand. Me ser nigê xwe sekinîn. Min tu tişkî dewletê ewxa min eciqand, min pelçiqand, kir nekir yanî min mîna lîmonê esartin damlekî ava min nexwar. Nikaribû kelîmekî ji devê min derxe. Ji min re digotin em çi ji te pirs kin tu bêjî evet. Em ê te berdin. Ê min got ez çi zanim evet. Hûn dibên em te bixeniqîn, hûn dibên em te bikujin. Ez nizanim evet çi ye ji xwe. Min yek kelîmekî tirkî bi dewletê re xeber neda. Na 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 kesîn kesîn kesîn. Yani min daleqandin dî. Daleqandin. A ewa daleqandin. Heta wê gavê ez ser xwe bûm a li virê min vana her du alî zî qalişî. Qalişî. Berê vê dawayê tişkî tune bû, me re tişkî nizanibû. Me ji kar bû şikrana. Me yekê wêr bû mêrikekî gundiyê me çû hatibû nava wî newalê şeş xwe êzinga dibire. Êzinga dibire dibîne du heb esker jor de tê. Qutiya xwe ya cixarê dirêje erdê pêlê dike dişkêne titûn we li erdê. Kaxid çi dike çend per kaxidî heye digire dike goyê kerê xwe. Ji ber dewleta Tirk. Esker tên. Esker lê divê tu çi dikî dibê zêzine dibin ev qutî çi ye dibê qutiya. Ê dibê ev titûn dibê cixara dikişî dibê kapelê te. Dike nake son dixwe dibê welleh em ê te berdin bêje cixara pelê te li ku ye. Destê xwe dike goyê kerê pelê cixarê ji goyê kerê derdixe. Eskera wî bir û çû hikûmatê wî gir bir Farqînê wî gavê ser Farqînê bû. 40 roj di Farqînê de di hefsê de ji bo wê du pel kaxid bira ma. Wê gavê ewa bû, heyat ewa bû. Lê wê gavê ena bû, mîna ena bû. Ena em dibên em kurmanc in, em xebatê dikin, em bayraqa radikin, em tiliyê xwe ewa dikin. Wê gavê yekê karibû ewa bikiran. Zêdê wan nebû. Zêdê min bêar bû. Ez bê ar bû, min ewa jî kir, min got jî, min ez evê min jî tik çî gava dem min berdan got tamam bî, tamam bî, dewam bî. Min got tamam. Ev got were vî bê ara hanê mêze. Berdanê de tamam bî, dewam bî, min got dewam. Yanî tamam min dî tu tişkî dikî nakî. Em got wela ez ê dewam bikim. Ama ez dîsa poşman im. Emrê min hatiye vî çaxê ez vî emrî bi şûnda poşman bibim ji min re nefediye. Heyat kî bê micadele, heyata bê micadele wek haşa haşa dûr heywanekî tu giya bidî ber bixwe zikê xwe têr bike tişkî ji heyata xwe fam nake. Heyata bê micadele wisa ye. Geriv gere mer micadele bike. Micadele bike ser şerefa xwe, ser înanca xwe, ser baweriya xwe bike. Neke ez bêjim ha ez bêjim ez ji bo pera re, ji bo menfeetê re, ji bo meaş re bixebite û însan ne ji xwe tişkî ne ji xwe fam dike ne ji dinyayê fam dike. Ez ê çi fam bikim ji heyata xwe? Min pir tişt diye. Ez pir ji hevalê xwe hevalê xwe dîne Hevalê ku bi min re bûne, ez pê re xebat kirine, çûye li pey menfeetê, li pey înanca xwe geriyaye, çê ketiye çi xwe rê. Yanî meriv çi bike bi rastî meriv nexebite, meriv ne tişkî ji heyata xwe fam dike û ne ji ne ji ewkê ne ji partiyê fam dike. Partî tişkî piçûçik nine, oynacaxa sabiya nine meriv partiyê bileyze. Yanî gere meriv bi sadiqî, bi silametî, bi însanetî, bi qehremanî tu destê xwe bavêjî partiyê. Meriv ji xwe dimre. Yanî ew çi ye divê at lur meydan qalir, yixit lur şan qalir. Meriv xweziya bimre tişkî şerefkî li pey meriva bimîne, navekî baş li pey meriv bimîne. Ema ez mirim. Tu bêjî wî gora emelê wî rehme lê be. Belkî emelê min xirab e. Ema tu bêjî hezar rehme lê be wela ya baş tişkî baş kir ya tişkî baş ê Xwedê wê gavê rehme li meriva bike. Ez ji heyata xwe tu divê te çi fam kir? Min heyata xwe viyan fam kiriye. Ez heya bimirim jî ez ê xweyê wê înanca xwe bim. Ji xwe mêze divê yaşî yetmîş îşî bîtmîş. Îşê me qediyaye feqet Emeglî nebûm. Heta ber qebrê de ez gere emeglî bibûm. Extiyarî gava meriv ber xwe bide, yanî meriv tarîhê kevin, dîrokê kevin bixwîne a filan kes min ewa kir, bêvan kes ewa kir, ez poşman bibe, poşman nabim. Walla poşman nabim. Heya ber mezel zê poşmaniya min tune ye çok şikir ya Rebî. Min emrê xwe yê ciwanî, min emrê xwe yê ji 25 saliya xwe, 25 saliya xwe pê ketime heta ena. Ez poşman nebûme cana. Min ax wax nekiriye. Min mal û tefariq hunda kiriye, min negotiye wala malê min çû, ev ye çû. Hemî tiştê min diqedê şerefa min te dê dimîne. Çok şikir. Ez çûme nizam min cihekî sax nehiştiye. Ez poşman nebûme, ez li kîja derî xim deriyên min e. Li ciwaniya xwe xwedê derkevin, xwedî derkevin. Yanî îro ciwanî heye bela wî pîrîtî ye were pêşiyê tu nikarî pêşiya wî bigirî. Îro li saeta xwe ya sax mixatebe bela wî nexweşî ye tu nikarî pêşiya wî bigirî. Li cêba xwe mixatebe Bela wî feqîriye bi timker pêşiya wî zî bigirî û li aqilê xwe li mêjiyê xwe xwedî derkevin. Xwedê neke Xwedan Teala meriva ji aqilê şêrîn, ji heş û aqil neke û ji roniya çava neke, ji êd û gava neke. Xwedan Teala aqilê meriv ji serê meriv nebe. Taca zêrîn e, ji serê meriv here meriv nikare biqefêle. Derkevin ser şerefa xwe xebatê bikin. Nebêje a wele wî ewa kir bû xwedî bînayê ez ji erê bikim wî bînayê. Ji erê bikim a we mezel li vir dere narim der mezele mezeke der mezelê kîja bînayê heye kîja taksî heye kîja erebe heye tişkî heye. Mezelê di cêba kê de di kefenê kê de cêb heye pere tê de na mark û dolar tê de hene na. Hemî tişt qede şerefa meriv naqede.